Ji hezkiriyên bernameya Jiyana Dayikê her wiha kesên ku di van keliyan de li me guhdar dike û me dişopîne ji bona wan jî dibêjin ev dem û her çaxê we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Guhdar û şopînerên hêja dubare em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernameya Jiyana Dayikê di derbarê ku em nas bikin dayikên me çi kar û xwebat didin pêş her wiha karê xwe bi çi awayî derbas dikin. Îro jî em bûne mêvanê gundê Yarimcê. Em li gel dayika xwe rûniştîne bi hev re jî em nas bikin di jiyana xwe de çi derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Ahlen û sahlen ser çawa ye. Çawa ye rewşa te çi ye? Wela elhemdulillah hûn sax bin Xwedê bi we re bi kêf kêfa me yê. Xwedê bike. Yadê ka dest pêkê em te nas bikin navê te tu keça kê ye? Navê min Dirê Xelef. Ser çava. Tu ji ku derê yî yadê? Wela va ez ji vir mala bavê min li Qermanê bû. Ana mala bavê min li Beled. Belê. Yadê niha ji me re behsa jiyana xwe bik. Jiyana te bi çi awayî derbas dibû dema berê? Û yadê em kurmanc bûn, me kar dikir, me emel dikir, em çûn pûş. Heya ro derdiket me sê piştî pûş danî datanî talîkê me li miya sibê dikir. Talîkê me karê xwe dikir. Yadê niha di kîjan demê de we pûş ew dikir? Yadê zûde yadê hîn zarokê min tune bûn. Va giş da zewicîn giş veqetiyan zarokê wan çêbûne. Ê ana kes nema pûş dide û kes nema radê li piştiya û kes nema zanin me lê bê bi erdê xwe komek pûş çêk. Çû ew tişta wey. Ew tiştê ew karê ki te dikir beriya tu bizewicî ya piştî tu zewicî te karê xwe kir? Berî em bizewicin berî ez bizewicim ez gelkî delalî bûm min kar nedikir. Karê ne li ser kêfan ba min tu kar nedikir. Wî piştî em zewicîn û pê ve mecbûr bûn em ê kar bikin. Belê ji bo zarokê xwe xwedî bike ji bo debara jiyana xwe jî bike. Me bexçe çê dikirin, me bexçe û bacan û pîvaz û me giş diçandin û me giş bexçe çê dikir. Belê. Niha hezkirina te çiqasî ji çandiniya bexçar heye? Û gelekî min zanîbû. Anha ez nema karim rabim. Ji carna zirê din ber zaroka. Ew jî baş e. Ê ma çê nakin ne ma çê dikin wey. Bes li hewşê ji xwe fêkî hevkî datîn û wekî dihew. Belê. Niha wekî din te çi kar kirî yadê li kêlek wê? Û yadê me em çûn bêriyê, em çûn koçeriyê mala bavê min. Ev mala min ne. Mala bavê min koçer bû sê 400 pezê wan hebû em çûn bergê. Belê. Eh. Tu kê hûn diçûn wê dema hanê? Û ca min û qîza apê min. Belê. Eh, em çûn berriyê, em çûn dûr. Hûn çiqasî ditewilîn dema hûn diçûn? Em sê meha li berriyê diman. Belê. Eh, hema diket sebatê em diçûn. Em nedihatin ille ceh dihatin çinîn, me malê xwe tanîn, em ber bi gund dihatin, heya em dihatin digihîştin. Welêt zad dihat diçinîn îca me konê xwe vedigirt. Lê niha te got di meha sibatê de hûn diçûn. Ew ne sar bû. Ê me çawa ne sar bû qîza. Çawa debara xwe dikir li wê derê. Konê me hebû. Me kon vedigirt û hawîr dora kon cam û xwe me qîza apê min tije qirş dikirin û mala me û em tê de bûn. Tifka xwe jî al vê ortê datanîn û xwarin û şîr û giş. Niha we çi xwarin wê dema hanê çê dikir? Çir ma bilxur çê dikirin, ma penêr hebû, mast hebû, şîr hebû, her tişt hebû qîza me. Ji xwe ekîd jî penêrê te û mastê te jî ji pezê we bûn ê malê. Ji malê bû. Û cam û qîza apê min şevek ji êvar di radibûn dew dikila heya ro dihat kî derê heya diçûn bêriyê. Wê demê tu jî bi wan re nediçû. Wela zarok min da tengala wan. Îca ez nedimeşiyam, ez digiriyam îca li pişta xwe dikirim. Min digot ê min Te kar nedikir tenê tu dixwest tu bi wan re. Ez bi wan re herim, min digot ez bimeşim wê nigê min bêşin. Îca min li pişta xwe dikirin. Erê la wele. Û we wekî din yadê dema ku hûn vedigeriyan we çawa dikir? Ê em vedigeriyan em dihatin me pûş dida û me pûş dikişandin û Paleyî dikirin û û za diçinîn û şel dikişandin û bênder çê dikirin û hûr dikirin cercerê û em lê siyar dibûn zarok û ca cercere li dora bênderê dewar çûn û dihatin me genim hûr dikir. Niha wê çaxa hanê tu kê bûn herî bêtir hûn bi hev girêdayî bûn? Ne. Çawa karê xwe dikir? Nayê me za em zar bûn wek vî law. Lê we ji xwe diçû we dilîst. Me dilîst. Kêfa me bixwesta em çûn cercerê siyar dihatin nexwesta û. Me ji xwe lîstek din ji xwe didît. Ha îca me çû morîka dilîst. Me bi heftoka dilîst. Wekî din we çi lîstokê we hebûn yadê? Ê wekî wela ev bûn wê çaxê. Belê. Niha meselen hûn her çiqasî we hez dikir hûn ji xwe re bilîzin. Bi Xwedê. Lîstokê we jî ne wek ê niha ne. Na ne wek a niha bû. Qîza heya êvarî hûn pes li paş xênî li ber siya xaniya em rûdiniştin. Nehdeheb. Em di du stêl vir di du stêl derê hanê ha me şer dikir û ha me bi heft morîka û heftoka dîs heya roj çû ava em diçûn malê. Niha piştî wê jiyana te çawa bû? Piştî te zaroktiya xwe xelas kir tu ekîd giha asta ku tu bizewicî ne wilo? Jiyana te çawa bû? Elhamdulillah îca ez temam bûm îca min Quran xwend û min xitim kir min carî kir ew îca em bûn qîz û Xwedê nisîbê me da me Ez berdêliya birê xwe me. Ya dê çima dema berê berdêlî didan hev? Ê ya dê edet werî bû. Ana ew edet nemayî. Dema hûn pê rasî bûn wextê gi berdêlî we da yan na? Ê ma didan ma tu malê bigota. Razî ba tu ne razî ba tê bikira. A malê bigota çi ew bû. Ê ana ne ne wayî keçika. Ma ana werê divê. Ana di nerîna te di çawa yî? Dema berê baş bû wextê berdêrî ya ana? Wê çaxê xelkê fedî hebû, heya hebû, qedir û qîmet hebû. Wexta însanek bihata te gelkî qedirî wî digirt, te wî li ser serê xwe daniya. Ana û ala û sala nû rûnê. Hela qedehek çayê ji mêvanê xwe re çêkin. Niha tişkî bêjim. Niha berdêlî wextê gi tiştekî çêdibe her çar. Pê dişewitin wek dibêjin newlo. Yani dilê her çara dêşe. Lê dema yek tenê bi na newlo. Êca diraya te divê dera hanê çawa ye? Na ana ji wê çaxê baştir e. Bes wê çaxê qedir û qîmet hebû qîza min. Kir xezûneyê wê li hundir ba nedipeyivî, xwesiya wê li hundir ba nedipeyivî, heya hebû, qedir û qîmet hebû. Dengê wan bigota ji keçê va ka te dî şika xezûrê xwe li keçê ji kalo li hundir dengê we nerê eyb e ha. Ê ana eyb nemayî qîza. Ê niha ez dibînim gorî reya min tiştê berê xweş e. Bês tiştê gi taybet digihê jinê yanî gi karê xwe dike derdikeve gotina xwe dibêje xweştir bûyî newlo. Te dî berê tim zilmê de bûn tim digotin meselen keç çênabi derkeve keç çênabi her dibistanê medresê. Bê şêwir Nikarîbû bûkê neçû xwarin çênedikir illa xwesiyayê bigota her filan xwarinê ji me re çêkin. Ê ana qîza min kî radibe her kesê ji dera xwe çi çêkin çi bixwin edet wa bûyî. Ê wê çaxê edet werî bû. Niha te behsa xwarinê kir. Xwarinê wey berê çawa bûn? We çi çêdikir herî bêtir? Yadê her tişt hebû yadê. Ev xwarina ana ana wexta berê ba min nedixwar. Çima? Xwarinê me berê xweş bûn, rûnê hir bû, hingiv bû. Ê me mêşê me pir bû, ê mala bavê min û pez jî pir bû. Tu carî hingivê me zev qut nedibûn. Em diçûn berriyê ca em hingiv dibir berriyê bi xwe re ê nanika ha. Me ê esîrê nedixwar, me nedibir bi xwe re. Niha piştî tu zewicî te dî karê te çêbû, te karê xwe kir, him jî te zarokê xwe mezin kir. Min kar dikir, me ji xwe re bexçe çêdikir, bexçê me bû, me ê me yî malê bû. Erdê me bû, bexçê me bû, me ji xwe re çêdikir. Mala xwe dibir çolê, ez li xênî bimama, îca kel wê de kar bikira. Îca mala xwe dibir cem ser bexçe, heya heftê Saet dibû heft me 700 800 kîlo bacan diçinî. Me hazir dikir û filê sêgir dihatin. Erbanê xwe tanî ji xwe re dibirin û diçûn. Niha wekî din yadê te çi kar kiriye? Ez bêjim tiştê girêdayî tetrîz ji bona livîna kulîna livîna te dê ekîd kulîna te jî heye. Kulîna min 25 be di livîn min beşdar hiltanî. Û ana zarokê min giş veqetiyan û vana mane û wa sefka çiya jî dimane. Belê. Ana hîn jî kulîna te hazir e, hîn heye. Away hazir e, away çarçevkirî ye. Îjan êk min dayî zaroka evana mane, ê zêde ne. Û êk tê de radikevin jî val aliyê çiya ne. E. Niha ez bêjim nerîna te di wan de çawa ye? Meselen çima berê herî bêtir dayik bi kulîna xwe li vîna tê naskirin? Herî bêtir wê dizeyînînin? Na na ana agir jî pê keve ez nizanim. Çima? Û emir çû mabû berê li ber kulînê re biçiya ma guhê bi Elî fekê wa xwar ba ila min çêkira min rast bikira. Belê. Û stalîkê min meşiya. Niha bi Elîfê te jî te neqş wan ser çê nedikir? Nana Valîfê min hêzdar in bê nexş. Min nexş çê nedikir. Min tevn û teşî dikir. Bes min nexş ê li vîna min çê nekir. Li Valîfa ne ne ne. Wekî din yadê te nekekî niha te nanê tenûrê jî lê xistiye, te xwarinên giran, kutilk, şambûrek. Min çar tenûr nan lê dixist, a min li vir radixist. Welleh lawo. Em iyal bûn û mêvanê me dihatin û malêk dihatin ji me re pembo çê dikirin jî ew jî keçik bana dihatin me re dixwarin. Min rojê çar tenûr nan lê dixist. Ana ez nikarim nan kî lê. Te çawa nanê xwe îca lê dixist? Wiha ma em tenûr da dida û tenûra min ser girtî bû û min nan lê dixist. Niha yadê nanê tenûrê tenê gerekî yanî beriya wê bi rojekê te heziriyê xwe bike. Na. Min ê ana min ê rav nanê min tune va min ê hevîr bikira. Me esir hevîrê min dihat min nan lê dixist. Hevîrê te gerek çi qasî bimîne heya piştî wê tu lêxe? Ê şixulê saet û nîvekê. Ew xemîrê dixêne ji bo bixemire ne? Xemîrê xemîrê pir têxê saetekê. Tundikî têxê saet û nîvekê bimîn tê her tenûra xwe dad. Û nanê sêlê jî te lê xistiye? Û jam nanê sêlê lê nexistiye. Der tenik derdiketin ya piçkî qalin derdiketin? Wele pir baş derdiket xweşik. Belê niha te behsa bexçe jî kir. Hezkirina te çiqasî ji bexçê re hebû heta wilo te xwest bexçê te heta ana hebe? Ê yadê me em mecbûr bûn bexçê me bû ê malê bû me çê dikir. Belê. Me bacanê reş û îsot û bamî û pîvaz û xiyar û dolme me giş datanîn. Me pir datanî me difirot ha. Ê firotinê bûn. We ji bona malê jî çêdikir û him we difirot jî. Me dixwar jî û me difirot jî. Erbana dihat xelkê ji me dikirî dibirin û wexta zêde ba me dişand beled. Erbana me hebû dewarê me û dibirin beled û dihat. Gelê niha ez pirsekê bikim. Her dayikekê meselen ez bêjim dema kar dike hez dike li tişkî guhdarî bike. Hin dayik henin dengbêjiya hez dikin, hin dayik henin li hunermenda hez dikin. Çi Mihemed Şêxo bû wekî din be. Ê te herî bêtir tu li kê guhdarî dikir? Elhamdulillah ê min li Qur'ana Şerîf guhdarî dikir. Yanî te li hunermend wan guhdarî nekir? Ne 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 ne. Û tu carî porê min jî derneketî. Bi emrê min gişîr. Belê niha îca ev deqê li ser eniya te mersela wê çi ye? Yadê ez zarok bûm, ez çûm cem mala xalê bavê min zarokê wan tune bûn. Dihatin min dibirin û diçûn. Ji me hez dikir û cîrana wan û deqa eniya min deqand û ca qîza xalê min pê hesiya porê jinikê girt xeber jêr da. Got mala xalê min deqa li xwe nakin û te çûn deq li eniya di rê kirin. Got nigê te nema hat mala me û li keçika wan xist porê wê girt. Çima wilo kir wê demê? Ê got guneh e. Got ê me ji me re guneh e xwe deqa li xwe dikin ê me em li xwe nakin. Niha di rayeta di wê dema hene çima deq li ser rûyê xwe dikirin distê xwe hinek li ser. Ê yadê edet werî bû edet werî bû. Belê. Û tim jî digotin xweşikbûn e. Ha digot xweşikin te te spî û deqê wê jî şîn çi xweşikin a derew bû. Erê law erê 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 wele a. Yadê niha ve a li ser wilo ser serê te girêdayî hûn jêr dibêjin çi? Ê biriya min e. Ez pê ez pê serê xwe girê didim. Ew jî wek xweşikbûnek dide ya ew jî wek çandek e, adat e? Ji berê de edet bû. Hîn em zarok bûn wek vî lakî paç û kiras li me dikirin. Paç û kiras me li xwe dikir û me serê xwe girê dida. Ak serê wê vekirî ba. Yadê niha ez pirsekê bikim, te behsa cil û berg û tiştê wilo kir, Newroz hat bîra min. Ji xwe di rojên pêş de tên. Newroza wê berê çawa bû? Yadê bi Xwedê ez nediçûm. Yanî te kiras û xeftan û tiştî wilo te ji xwe re nedidirût. Çekê me paç û kiras li me bûn û çekê me adî bûn û me hibriyê xwe bi xwe dadikirin. Belkî du cara ez neçûm min Nîrozê. Na la welleh ez neçûm tiştê wir rê. Ez pîreka ku hîn bûm, ez kevanî bûm zarokê min diçû. Ez neçûm. Ma min ê ev xanî tenê li ku bişta. Mala min tenê bû. Ji bo zarokê xwe, ji bo rehetiya wan îja tu li malê dima û te wan dima. Erê ew ji xwe re diçûn, diketin seyara xwe û diçûn ez dimam li malê. Belê. Yadê niha min ez bêjim we te çawa tensîq di navbera xwedîkirina zaroka û ewqas karê gitekirî te çêkir? Û ya. Zehmetî hebû. Gelkî zehmet bû, xew tune bû. Belê. Ebeden. Min zaroka xwe sê meha pêv şîr nedayî. Tu wek keçika min min şîr xera dikirin. Heya sala min qediya du zarokên min. Ê berê jî li erdê û yekî dinê jî çê. Min şîr xera dikir hukmê Rebê alemî. Û te karê xwe îca çawa dikir? Na zarokê te jî tim digiriyan û biçûk bûn ser serê hev. Îşê min ji giriyê wan ha bera bigirîn û ha bigirîn. Çima? Ê min kar dikir qîzem ez wehîd bûm. Ez tenê bûm, ez kevanîn bûm, ez wehîd bûm. Min karê ne baş nedixwest. Di rê gemarî min nedixwest. Îca anha û ya dê ma çi kar mayê qîza? Kar nema. Ya dê tu bixwaz dawiyê tişkî bêj kerem bike. Çi bêjim ya dê? Xwestekek te hebe, silavek te ji bona hineka hebe. Ez hecî mêrê bi Silman silavê min li gişan. Gelekî spas. Û yekî di dê min hene li dûrê gelek silav li wan dikim. Gelekî li dûr. Gelekî spas. Ew jî ekî silavê wan ji bona te heye û niha jî wê li te temaşe bikin. Wê kêfxweş bin jî bi dîtina te. Erê erê îşellah ku min bibînin. Siheta te jî xweş be û temenekî dirêj ji bo te. Stînê erê welleh la gelekî li dûr in yanî. Wê rojekê werin nav hemêza te û tê wan derdora xwe jî bibînin. Ehlen û sehlen bi te wan te. Gelekî spas saet xweş be. Hema ku werin Xwedê we bihêle Xwedê bi we re be. Gelekî li dûr in. Wê wê rojekê werin. Erê îşellah wê werin wey. Saeta te xweş be ya dê. Xwedê we bistirîne Xwedê bi we re be. Xwedê qewetê bide we Xwedê Teala alîkariya we bike lawo. Umet Muhemed gişî û em jî tevî. Guhdar û şopînerên hêja û delal li gel dayika me jî li gundê Yarimcê me jiyana wê tev de nas kir. Li gel wê jî xeleka me evê heftiyê hanê bi dawî dibe ji bona we dibêjin hûn her şad bin.